هنا كان مثلا عشان نشوف التجربة. Geçip gibi. Saçak sergiler. Vestiyan mı? Merhaba. Antrenman var. Malzemesini servanaj eşofman ya. merhaba. Başkan Ferhat. Ben hocam karat. Bana yemen. Tabii ben. Mavi tabii ben. Mavi. Süper bir şey. Verin efendim verin. Verin bir de verin. Mehmet verin. Merhaba. Çeşle. Malzemeler geldi şu an para ihtiyacımız yok. Maçlar başlayınca ihtiyacımız olacak. Başkanım hayırlı çerçeve rahatını. Şoreş. Şoreş. Koytan o vecil ve ne cemidi? Çünkü am dixwazim serxo biş bogu o nave farkı ne bilend bek bilend farkı. Tabi o naxoş nekat. Nawadiyem ki hoş bu. Çerçeve rahat. Mem serkeftini jwant xwaz. Serkeftini ve çünkü amey. Tespiki serkeftini jwarat fazım. O az barım Franya veci xwendekar ne mesela öğrenci ne. Belki sen hemce mezun bir yerin tavayıcı xwendekarım barım. Em bejin xebat kar û xebata werzîşê a sporê meriv li ku derê çîşet û meca da dibe bila be meriv kare wî karî bike lê ev jî heye em bejin ev jî nebe wesîle ya jî em nebe serdem ku deş mektebê berdin ya deş dersê xwe em bejin mektebê berdin wisa jîna hem dibistana xwe mekteba xwe bixwînî dûr em bejin pîle dereceyê baş dest bixin û bi mektebê re jî karê xwe werzîşê jî bikin. Ji ciwanê farqînê ê ku em bêjin niha mixabin hinek dafik hene tiştê din re mijûl dibin balan wan jî bikişîne ser xwe ku herkes bila zanbe ku ji hêla şaradariya me ve li farqînê bi derfetên şaradariyê kar û xebatên wiha baş dikin û ciwanê farqînê karin wan kar û xebata da cî bigirin dikarin tiştê baş tiştê xweş bikin û bibine mînak. Ez jî van bibêjim û careka din dubare serkeftinê ji we re dixwazim. Hevî dikim em ê hevra rojên xweş û baş derbas bikin. Sabî spas başkan ji wî alîkariya we, xwedî derketine we, em jî spasiyê bi xwe re dikin.